Di maweyê 27 salên hikûmraniya xwe de desthilatdarên Herêma Kurdistanê tan û keneşiyayîne kêşeya kehrebê çareser bikin. Nebûna kehreba niştîmanî jî wekî dê ku muwelîdên ehlî kehrebê bo xelkî dabîn kin. Bo nimûne li meha tîrmeha ev sal em muwelîdên ehlî rojane 13 demjimêrên kehrebê bo xelkê Duhokê dabîn kirîne. Beramber jî de hikûmetê rojane 11 demjimêrên kehreba niştîmanî dabîn kirîne. Lewma jî bihayê empêrê kehreba muwelîdên ehlî bilind bûye. Endamekî Encûmenê Parêzgeha Duhokê jî egerê giranbûna empêrê kehrebê bo hikûmetê dizivirînît ku di niha de hikûmet gazê bo muwelîda dabîn naket. Sal heyva heft û heşt li havînê û her wisa heyva êk û du li zivistanê ku çi ji ber germa mezin çi ji ber yanî sermaya ya mezin bite eger hindê ku daxwazî li ser kehrebê zêde lê dibit bite eger hindê ku şên bijîn bihayê empêriya muwelîda zêde dibit çinkî ew Demjimêrê ku muwelîde tê de şûl dike zêdetir lê bi te eger hindê ku rêja wê jî zêde bitin. Diyar e jî li Herêma Kurdistanê benekî hikûmetê gaz da xwe danê di muwelîda. Wextê ku gaz dayê yanî biha jî bû bi tehdîd kir çimkî piştevanî bi hate dikirin. Nûke vê gavê xwe danê di muwelîda gazê şên bijîn li bazarê dikirin. Sebaret gazindin xelkî li ser giranbûna bihayê empêrî û bêserûberiya kehreba muwelîdeyê yan kêmkirina voltiyê, êk ji xudanên muwelîda dibêjît, Em neçarîn bihayên xwe giran keyn, ji ber ku demjimêrên karkirina muwelîdên me di vî werzî de zêde bûyne, ew jî ji egerê nebûna kehreba niştîmanî. Beramber jî de hikûmet çi renga harîkariya me naket û gazê jî bo me dabîn naket. Egerê di giranbûna bihayê karebê li heyva heft û heyva heşt otomatîk yan zivrî dibe hindê ku kareba nîştîmanî ya kêm e gelek demjimêrê di karkirina muwelîda zêde dibin. Wextê zêde bi otomatîk yan dê biha giran bîtin. Hîç harîkariyek ji layê hikûmetê ve nîne, ne dabînkirina gazê ne dabînkirina para pêş xelkekî ve hîç harîkariyek nîne otomatîk yan bar giranî hemî ser milê xelkekî ye. Mesela voltiyê û hatina xarê di zivrî te bi hindê Wayê ev wayirê xelkekî bi xwe kişayî kwalatiya wî ne ya baş e û yê kevn e jî pê ve her heya min vê dibête bedilkirin. Bes sora ama malê Duhokê gelek baştir in ji her sê parêzgerê diyê Duhokê û her kesê gazin de jî hebî tişte def maltê dê bo çareser bîtin. Piştî kombûna Lîjna Muwelîda hatî encamdan û buhayê her empêrekê kehrebê bo meha borî hatiye diyarkirin ku 16 hezar û nîv in, Ev ê çendê nerazîbûnên mezin li torên civakî dîv xwe rahêlan. Erê ya hikûmet roj bi rojê alema pir û gazindê xwe dikir. Yê dibêjin filan tişt tişt min kêm e, hîn roj bi rojê yên çend zerîba zêde dikin, heqê kehreba zêde dikin, heqê şorî, hîn exîrî hîn me ser şorîa, bêjin ku heqê we hîn rînin, rînin ser şorîa. Ev xelke demirî, xwelî serê vê xelkê werbî. Lê bes e baba wila dilê me ji kurdîniyê reş kir. Li domahiyê jî ji egerê fişarên zêde yên hevwelatiyan, Hikûmet neçar bû bo her empêrekî 3000 dînaran bi stoyê xwe vebigirît û bihayê empêrî bo 13,000 dînaran kêm biket. Ser raspardê cenabê Serokê Wezîran ew e ku em bibîte 13,000, ev 16,000 û nîve. Ji va sêzdeh, şazdeh û nîva 500 dînar dê ji layê xudanê malî ve dabezînin, dan dê nirxa xwe îne xwarê. 3000 dînar jî ji her empêrekê dê ji layê Encûmenî Wezîran hêne terxankirin. Wekû qerebû. Sereray hebûna xebîra, lê bi dirêjahiya salên borî kêşeya kehrebê nehatiye çarekirin. Hevwelatî jî dixwazin êdî sinorek bo vê kêşê bihête danan, da ku murtah bijîn. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.